بوبونەیە ساڵڤەگەرا سێیەمین یا داگیرکردنا باژارê Serêkaniyê û girê spî li Bakurê Sûriyê rêxistina Sûriyên ji bo rastî û edaletê û komeleya hevdestî komcivîneke bi navê Komcivîna Salane ya yekemîn bo qurbaniyan li Bakurê Sûriyê li darxist. Komcivîn li bajarê Qamişlo dihat li darxistin. Beşdarên komcivînê bal kişandin ser rewşa herêmên dagirkirî û binpêkirînên mafê mirovan yê dermafê xelkên deverê de têne kirin. Her wiha rewşa derbiderên di nava kampan de û çarenûsa vegera wan hate gengeşekirin. Hevserokê ofîsa kar û barê koçber û derbideran li Bakur û Jilatê Sûriyê Şêxmûs Ehmed ji dengê Amerîka re dibêje niha rewşa kampan pir xerab e û ti alîkarî ji alî netewên yekbûyî ve nayê pêşkêşkirin. Salvegera sêyemîn diya dagirkirina dewleta Tirk ser bajarê Serêkaniyê û girê spî de rewşa kampên me yê koçber yani rewşekî bi rastî jî yani aloze hêviya me ew di sala çara de yani hem xelkê me vegerin cîwarê xwe helwesekî navdewletî hebe li beramberî dagirkirina Tirkî jî û hem jî netewên yekbûyî jî alîkariyê bide koçbera heta vegera bajarê xwe. Li aliyekî din beşdarên komcivînê xwestin got zemîneke ewle ji bo vegera derbiderên bajarên dagirkirî bê dabînkirin. Endamê rêvebir yê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Parêzer Ciwan İso dibêje ew duwarê yasayî de tev digerin û bi awayekî berdewam raporan digihînin aliyên navdewletî. Yani dikin ji bo wê jî wê xebatê me qanûnî, xebatê me hiqûqî wê dewam bikin û em jî bi ısrarın got xelkê me, gelê me veger bajarê xwe veger ji bo wê jî wek şarakiyên tên kirin, fealiyatên tên kirin ew ê tev di xidmeta gerek di xidmeta vegerandina xelkê Serêkaniyê û girê spî û Efrîn û herwiha bajarê din vegerin ser xaka. Xebatê me jî li ser wî esasî dewam bikin. Derbarê amarên dawî yên binpêkirînên mafê mirovan gulherêmên dagirkirî pêk tên berpirsê têkiliyan yê komeleya hevdestî Orhan Kemal tekez kir got bi awayekî rojane binpêkirin pêk tên wekî komele amar tomar dikin û hew didin bigihînin rêxistinên mafê mirovan yê navdewletî. Li wan bajara teqîn rû didin, şerê navxweyî rû didin, rewşa ewlehiyê gelkî wan herdû bajaran ne baş e. Mixabin piştî sê sala ji dagirkeriyê Tirkî nikarî bû barika xwe bi wek hêzek dagirkirî serxaka Sûrî li gorî hevpeyvîna Cinêvçar gokane bi berpirs bi di ber jiyana xelkê de rewşa xelkê li van herdû bajaran. Hêjayê bîrxistinê got artêşa Tirkiyeyê bi hevkariya çekdarên opîsyona Sûriyê di nehê cotmeha sala 2019 de dest bi operasyoneke leşkerî li bajarên Serêkaniyê û girê spî kir. Di encama operasyona bi navê Kaniya Aştiyê de li ser dirêjahiya 120 kilometr û kurahiya 30 kilometrî Sûnerê Bakurê Sûriyê hate dagirkirin û nêzî 300,000 kes ji bajar û gundewarên Serêkaniyê û girê spî derbider bûn. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.